Ku piştî 17 salan yekem car Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî serdana Sûriyê kir. Îro Wezîrê Karê Derve yê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Es'ed Şêbanî li Balafirgeha Navneteweyî ya Şamê pêşwaziya Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres kir. Tê payin Guterres serdana zindana Seydnaya bike û bi komîteyên lêpirsînê yên netewey li ser bûyerên li Swêde û peravê jî nîqaş bike. Yekem car e jî ku Antonio Guterres piştî erkdarkirina wî bo Sekreteriya Giştî ya Netewên Yekbûyî di sala 2017 de serdana Sûriyê dike. Wezîrê Karên Derve Es'ed Şeybanî li Balafirgeha Navnetewî ya Şamê pêşwaziya Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres û şandeya pê re kir. Ev yekem serdana Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî bo Sûriyê piştî 17 salan e. Her wiha Guterres bi Serokkomarê Demkî yê Sûriyê Ehmed Şer'e re civiya, da ku li ser pêşketinên di qonaxa veguhêz de û rêbazên piştgiriya hewldanên ji nû ve avakirina saziyên dewletê nîqaş bikin. Tê payîn ku serdana Guterres çend rojan bidome. Her çend Neteweyên Yekbûyî hîn jî rojeva xwe ya tevahî eşkere nekiriye jî. Bernameya serdanê rêze hevdîtinên fermî, serdanên meydanî û çalakiyên mirovî, aborî û çandî ye. Di nav serdanan de gera li Şama kevin, serdana zindana Seyîdnaya, hevdîtinek bi malbatên qurbanî û rizgarbûyîn êrîşa kîmayiyên li Dûmayê û bi komîteyên lêpirsînê yên netewî yên li ser bûyerên li Swêda û peravê nîqaş bike. Her wiha wê serdana Quneytera û hevdîtin bi kesayetên aborî û Serokê Meclisa Gel a Sûriyê jî bê kirin. Biryara Es'ed Şeybanî û Sekreterê Giştî Guterres li Şamê konferanseke çapemeniyê ya hevbeş li dar bixin ku di konferansê de peyamên siyasî û mirovî yên ku vîzyon û armancên.